Bûyera keşeyê Amerîkî Andrew Brunson hîn babetek sereke ya têkiliyên xirab di navbera Amerîka û Tirkiyê de ye. Andrew Brunson ve nêzî du sala di girtîgehên Tirkiyê de ye û Amerîka gelek caran daxwaza azadkirina wî kir lê belê hîn tu encam ji vê yekê derneketiye. Amerîka ji dijî Tirkiye biryara cizayan ragihand û ev yek ji bo sedema têkveçûna aboriya Tirkiye. Aliyê Tirkiye ji bo vê têkveçûnê Amerîka berpirs dibîne û berdevka Wezareta Derve Amerîka di press konferansek de dibêje Amerîka ne berpirsê vê yekê ye ji ber ku pirsgirêka aboriya Tirkiye ne niha dest pê kiriye. Li Tirkiye dijatiya Amerîka roj bi roj zêde dibe û aliyê Amerîka ji ti şert û mercên Tirkiye yê ji bo azadkirina keşe Brunson qebûl nake. Ji Enstîtuya Brookingsê şîrovekar Amanda Sloat di hevpeyvînekî ya xwe de bal dikişîne li ser şikestina aboriya Tirkiye. Turkey's economy is. Bingeha aboriya Tirkiyê girêdayî bi kerta avedankirinê ye û ev yek jî bi deynê derveyî welatî ve girêdayî ye. Bi taybetî bi dolar ev kare tê pêkanîn û bilindbûna nirxê dolarê Amerîkî deynên wan kertan zêde dike. Niha yek dolarê Amerîkî zîdetirê şeş lîrayê Tirkiyê ne û aboriya xirab bandora xwe li ser kertên bazirganiya Tirkiye jî zêde dike û ev yek jî dibe sedema pêşerojek nediyar û xelkê Tirkiye jî têxe metirsiyê de. Doların yani dövizin yükselmesi. Buhabûna dolar me ditirsîne ji ber ku karê em dikin girêdayî dolar e çimkî ew ji derveyî welat tê. Îsal em neçar man ku buhayê berhemên xwe çar caran zêde bikin û vê jî bandorek da ser karê me. Ji bo pêşerojê ez xemgîn im û ji bo pêşeroja zarokê xwe jî ez xemgîn im. Nizanim çi bikim. Dibe ku ez karê xwe bigirim. Hin hemwelatiyên Tirkiye ji têkveçûna aboriya Tirkiye wek sûcê kertên banka û yê karsazan dibînin. Kendi bankalarımız. Bankên me û her wisa karsaziyên me pera narazînin, ji ber vê yekê ew dixwazin karê xwe bi dolarî birêve bibin. Ev yeke dibe sedema bilindbûna dolarî. Bi nêrîna min di aborî de çi pirsgirêk tune ne. Hikûmet karê xwe bi başî bi cih dike. Lê karsaz û bank dixwazin hikûmetê asteng bikin, ji ber vê yekê berê xwe didine dolarî. Hem Amerîka hem jî Tirkiye di derbarê Brunson de gelek biryardar in û her du alî jî tu gavan paşve neavîne û encamên vê rikberiyê jî bûye sedema têkveçûna aboriya Tirkiye û gorî gelek zanistên aborî jî qesê ku Tirkiye Andrew Brunson azad bike demek dirêj ji bo çareserkirina pirsgirêkên aboriya Tirkiye pêwist e.